Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Tu guhdê renêt ku beyana fesê ye ji bo ferd û eyna ba nemerde melê ye. Gu îman û îslam û sewm û selat li ser malê dara ne hec û zekat. Li ser te ji ferda ne ey nûrî cawan bizanî tu erkan û şertê dibawan. Herçî hukmê şer'ê tu muhtacî bî ji bo zanîna wî dê minqadî bî. Tu îmanê baweriya dil bizan mutî bûne îslam bizahir bizan. Welakin qeyek bê yekî nabitin Müslümanî bê her duwan nabitin. Tu menayê şedê gu bawer bikî teleffüz eger qadirê pê bikî. Ji kufrê tu bêşek xwe xarêj dikî welî eslê dînê tu hasil dikî. Wekî gu digel wî emel jî bikî tu îman û îslamê kamil dikî. Meanê ji bo wî evin guh bidê tu mebûdê bilheq tu nej bil Xwedê. Mala te ava be. Temaşevanên hêja piştê ku me behs kir me got me dest bi mijara xwe bikin. Îro mijara me Mala Xelîlê Sêrtî ye. Xisûsî edebiyata Kurdî ya klasîk ku meriv dibêje bingeha wê ziman û edebiyata Kurdî ya nivîskî ye. Yani ku edebiyata devkî xisûsî mesela mînak yê dengbêja jî heye. Ew jî wek bêjin bi çandekê her wiha bi xwe re tîne. Lê edebiyata Kurdî ya klasîk tê ku meriv behs bike ya nivîskî dertê holê. Tabî hoste û mamosteyên pisporên hêja jî hene, seydayên maleyên muqedes hene, divê meriv behsa wan bike. Yek ji van seydayan maleyan jî Mala Xelîlê Sêrtê ye. Mala Xelîl ku jiyana wî di nav ilmê de her wiha derbas dibe. Pêşî wek ku usûla terza pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ew jî dimeşîne. Pêşî zarokê xwe hîn dike, dû re derdorê hîn dike. Zarokê wî jî bi giştî ji me dikare bêje ku tevek di warê ilmê de her wiha bi pêş ketine, bi ilmê de xwe pêş xistine û dîsa îslamiyetê, dînê pêxember her wiha li ser riyê dinyayê belav kirine. Armanca wan jî ev yek bûye. Cam xutê ku meriv behsa Mala Xelîlê Sêrtê dike, kitêbeka wî dertê holê. Yani kitêbê wî gelek hene. Ser ser fiqê nivsandiye, ser wek bêjin hedîsê nivsandiye, usûla şafî nivsandiye. Gelek wek bêjin mewlûda wî jî bêguman heye. Lê kitêbek heye. Divê her Kurd xwe zanibe vê kitêba wî. Navaroka wî çi ye divê her Kurd zanibe. Çi dibêje? Şîret in, nesîhet in, hinek tiştên dinê ne, belaxat heye di wir de çi heye? Îro me behsa wan yekan bikin. Kitêba Nehcul Enamê zêdetir em ê behsa wî bikin. Di hundir de çi heye, di hundirê wê de çi dibêje, bi çi awayî hatiye nivîsandinê. Li gel vê yekê jî ew ê mêvanekî me alîkariya me bike. Mêvanekî me ku li ser Mela Xelîlê Sêrtê ew jî Wextê xwe, dema xwe her wiha ji bo Mela Xelîlê Sêrtê veqetandiye. Mele Emîrhan Bakiş îro mêvanê min e, bi qesîdeya wî ji me dest pê kir, tu bi xêr hatî. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Seydayê min, malûm e tu maleyî, tu teqawît bûyî, emeklî bûyî. Di kitêb û medreseyên me Kurda de jî kitêba rêzê ye. Nasa? Yani min programê de jî bas kir, mesela ya Ahmedê Xanê Nûbihara piçûkan ya ji bo piçûkan e. İlk wek me dikare bêje ilkokul e yani. Dibistana seretayî ye. Nehcül Enam jî me dikare bêje wê têxe asta lîseyê. Belê, eqîde ye. Eqîde yani em bêjin. Te te jî bi xwe mesela di medreseyê de te wê xwande. Belê, medrese. Hundirê wê de çi heye? Dema ku te xwand tê bîra te? Belê. Tê ku te piçûk bûyî? Belê. Tê bîra te? Belê tê bîra min. Yani wê hingê wê hişmendiya wê hingê yani fehma wê hingê aniha farqiyetek heye nizanim. Meheqeq heye. Heye nosa. Belê wî çaxê belkî daha zevqlî bû daha xweş bû. Niha jî ku imkanat firet bûye aslında anê menewî jî ku kêm bûye. Belê. Yalnız mesela ku em behsa viya dikin seyda mesela yekî mînanî Seydayê Mere Xelîl mînanî bavê wî Seydayê Mere Mûsa, mînanî kalkê wî Seydayê Mele Xalid, mînanî Şeh Eladînê Oxînî, mînanî Seydayê Taxê, mînanî Şeh Hekîmê Arwasî Guhekarî, mînanî em bêjin Melayê Cizeyirî, alimê bisa mezin. Mesela ne ew e ku yekî mîna min behsa wan bike, ne layiqe em layiqî wan jî nînin. Estağfurullah. Lê belê. Hinekî sozê Almayê berê zaf xweş hene. Mesela yek jê sozê Sedî Şîrazî ye, dibê rojekî ez çûme hemamekî, dibê min bala xwe dayê kîlekî heye, kîl berê tê de şûna sabûnê de îstemal dikirin, kîl. Belê. Min bala xwe dayê kîlekî wisa xweş e, bînekî wisa ji kîlê tê, ez ji ber bîna wî perîşan bûm, dibê min gazî kîlê kir, dibê min got ey kîl, yaw tu gulî, Tu sosinî, tu rihanî, tevî bîna xwe ji ku anî? Wextê ku dibêje dibê kî zivirî li ser min gon ey Seîd. Ez tu tiştekî nînim, çawa ku tu dizanî ez kevirekî beredayî me. Lê belê min midetekî bi gulê re hevaltî kir, ez bûme hevalê gulê û ew bîna gula xweş gihîşte min û ji te re bijim Xwedayê Teala vî xweşiyê da min. Ji bo çi min got yekî mînanê Seydayê Mela Xelîl ku em behsê dikin sadece Seyda jî nîne. Eynî zemanda Seyda şêxê tesewuf e yanî pîrê terîqetê ye ê Qadirya ye. Eynî zemanda huccet e yanî huccet çi ye ku di medreseyê Doxoyê de em bêjin Guneyê Doxoyê de ku dibêjin ji Diyarbekirê hetanê Qersê û Ezirmê Wanê di temama de wextê ku melakî îcaze distîne ku dîploma xwe distîne Temamî navê wî dixwînin. Ewil di navê wî de dest pê dikin. Min ey wan e, huccetê wan e. Belê alimekî zeh mezin be. Belê eynî zeman de Seydayê Mele Xelîl kitabê Arîstoteles xwendiye, tercûme kiriye. Ji bo wî ji te re bêjim feylezof e, xêncê melatiyê. Hem pîrê şêxan e, terîqetê ye, hem ê feylezofî ye, hem ê em bêjin dîploma ku standi ku huccet û delîl e di ilmê fiqê de, tefsîrê de. Ji bo wî qasî yekî mîna feqîrê min jî ku ez behs dikim, ez dixwazim hema yek damlekî ewa wî jî himmeta wî jî bigihîje feqîrekî mîna min, belkî Xwedayê Teala ji bo xatirê wî ewliyayê mezin hevza me û zarokê me û hezkirî me ji afat û ji bela bikin. Ez bi xwe ji van tişta zeh hez dikim. Ez meselek wî dinê jî bêjim. Seydayê Merxelî di tesawê de çiqa mezin bûye. Min zemanekî di ansiklopedîkî de xwendibû, digot herhalde navê kitabê Tilo Ewliyalarî bû. Qasê tê bîra min dibê rojekî li Zaxoyê feqîkî yanî feqî medresanê ku ji bo temaşan bizanbin ders diçe dersa xwe cem melayê xwe hildide melayê wî tê ser rêzekî feqî wî rêzê nizane. Mela dibêje feqî dibê viya rast ke seyda dibê ez nizanim. Dibê wî çaxê dibê ez îro misade bidime te tu ji xwe re here hetanî sibê li ser bixebite ew feqî xelqê Şirnaxî be ji Şirnaxê çûye Zaxoyê. Belê xelqê re feqî tê malê Ji te re bêjim tê êvarê mitale dike yani mitale se kitêbê vedike lê dinhêre dike nake nikare rast ke. Wî rêzê nikare mane lêxe. Radizê. Radizê debî gazê Xwedê kiriye, îbadet kiriye, miheqe gazê Xwedê dike. Seydayê Melexelî Sêrtî tê xewna wî dibê feqiyê delal, dibê pêşiyê bi here paşî, paşî bîne pêşiyê. Yanê serê rêzê bi here paşa rêzê, paşa rêzê bi here tê rast kî. Feqî sibê rast dibe belê wî rêza xwe rast dike. Paşiyê paşa rêzê dibe pêş ê pêşê dibe paş. Wextê ku wisa dike bala xwe dê manayekî rind lê dixe û ji te re biçim cem cem seydayê xwe. Wextê ku dersa xwe dixwîne mînanî bilbil e. Seyda jê re dibê kuro dibê te tiştek ha nizanî îmkana ku tu viya bizan vî tune vî kî ji te re got. Dibê bi Xwedê Seydayê Mele Xelîl dibê hate xewna min ji min re aha got min jî wisa kir rast bû. Seydayê Mele Xelîl û ê mîna wî zatê mîna mezin ehlê tesafê bi Xwedê di xewna meriv de jî dostê meriv in. Wextê ku meriv ji wan re dost e. Belê. Xwedê me ji metan mehrûm neke. Amîn înşallah. Hêjayê me behsa Mele Xelîl kir. Ka îzna te hebe em hinek Mela Xelîl ji nêz ve nas bikin. Vetereyeka me heye. Belê. Me jiyana Mela Xelîl her wiha me ku kesên ku zanin qene zanebûna wan taze bibe. Kesên ku nizanin jî bira deko em zanibin. Bêka Mela Xelîlê Sêrtê kî ye? Em bi hevdu re temaşe bikin. Dûra me li vê derê behsa berhema wî ya hêja bikin, nehcûlenameyê me bikin. Edebiyata kurdî ya klasîk bingeha ziman û edebiyata kurdî ya nivîskî ye. Ziman û edebiyata kurdî li ser koka klasîkên kurdî zîl daye û hêşîn bûye. Ziman û edebiyata kurdî bi xêra van klasîkên bêhempa gihîştiye asta îro. Yek ji wan klasîkvanan jî Mela Xelîlê Sêrtî ye. Mela Xelîl di sala 1750 an 1751 li Hîzanê hatiye dinê. Ew endamê malbateke ku gelek alim û zana derxistibûn. Bavê wî Mela Hisên û kalê wî Mela Xalid jî zanayên dînê Îslamê bûn. Di hinek çavkaniyan de neseba wî nîsbetê Şêx Mûsa Ez-Zûlî tê kirin. Şêx Mûsa Ez-Zûlî di nav xelqê de wekî Siltan Şêx Mûs jî tê naskirin. Tê gotin ku Mela Xelîl bi wesîla Siltan Şêx Mûs digihîje Hezretî Omer. Ji bo vê yekê jî yek nîsbeta wî Omerî ye. Di salên xwe yên piçûk de li cem bavê xwe dest bi hînbûna Quranê dike mele. Li bavê xwe piştre li medreseyên din jî ders hildigire û îcazeta xwe ji medreseya Îmadiyê ji Mela Mehmûdê Badînî digire. Mela Xelîlê Sêrtê pê re meyl û şopa sofîtiyê dike û Întisaba yek ji şêxên Qedriyê Şêx Ehmed Reşîd dike. Mela Xelîl di gelek ilman de pispor e û di gelek warê ilmê de berhem nivîsiye. Derbarê ilmên wekî serf, nehw, belaxet, mentiq, minazere, cedl, wezî, eqîde, hedîs, fiqih, mewlîd û gelek warê din de berhemên wî hene. Di vî warê de Mela Xelîl Metoda pêxemberê me meşandiye, di serî de zarokê xwe perwerde kiriye, di encamê de zarokên wî hema hema tev bûne alim. Piraniya berhemên male erebî ne, lê çend berhemên wî jî bi kurdî ne. Ya herî girîng jî Neclul Enam e. Neclul Enama Mala Xelêlê Sêrtî berhemek me ya klasîk e ku ji roja yekemîn heya niha medrese bi medrese geriyaye, Ji bo elmandina ehlê medreseyê roleke gelekî girîng digire û wek kitêba rêzê hatiye pejirandin û bi derskî hatiye xwendin. Mela Xelêlê Sêrtî sala 1843 an de di 96 saliya emrê xwe de diçe rehma Xwedê. Li rojhilata bajarê Sêrtê li goristana Bileyliyeyê hatiye definkirin. Belê temaşevanên hêja Nehcûle nam bi vî rengî bû berhemeka heqeten muhîm û girîng e ca me hinek behsa berhemê bikin. Jiyana Mela Xelîlê Sêrtê di nav di sê deqa de muhîm bûne ez nam dikarim bêjin û bi xwe ji Hîzanê ye. Li Hîzanê hatiye dinyayê em wisa bêjin sala 1750 yan ji 51 ew keke yani salek di navê de dileyîze ne muhîm e yan di wan sala de her wiha hatiye dinyayê. û neseba wî jî digihîje wek bêjin ji ber ku bi Hezretî Ömer ve girêdayî ye ji dibêjin Omerî yanî zêdetir jî tabi Siltan Şêx Mûs jî xizm û akrabayan hevdu hene. Ca seydeyê min me got mantiqe, nehwe, belaxete ku gelek waran de mesela tecwîd e, tesewuf e, gelek waran de her wan berhemên wî hene lê berhemeka heqeten hêja ye Nehcûle Nam. Destpêkê de te ewka wî jî te got, te ji destpêka wî her wan te te tişkî serî de xwende. Pêşî em bêjin çima nivsande vêna? Hewceyek hebû? Belê. Niha Seyda alimê mînanî Seyda Anê di tarîxa Kurda de kêm hene. Yani hene mesela berê jî mîna Cezîrî, mînanê Mela Ehmedê Xanî, Mîlayê Melayê Cüzeyrî, Feqiyê Teyra. Evana sadece alimê dîn tenê nînin, ê fiqê tenê nînin. Alimê fiqê ne, alimê tefsîrê ne, alimê usûlê ne, alimê mentiqê ne, ê kelamê ne. Ji te re bêjim heta behsa ilmê fennî, ilmê fennî ne dikim. Seyda yekê wisa biye. Yani Seyda Merexel jî di van temamê ilma da behr biye. Îja bê çira ewqa mezin e yani em wî bêjin di dinema Osmaniya da mîrtî hebiye mîrtî. Berdem ça biye mesela di memleketek da serê ewil axa bûne. Ji axa mestir beg bûne. Ji begê mestir begler bege. Ji begler begê mestir mîrin. Ji mîrê mestir tûx in, piştê tûx dibe sancaq, sancaq piştê dibin wezîr. Yani eva mertebe ne. Seydayê Melexel jî jî alimekî ê irtibata mîrê mala Bedirxan Begê Botura hebîye. Heta kurek wî alimê wan bîye. Dikeve nava wana. Îca ew mîr û beg ê alimê her alimê nagirin. Alimek ku ji temamê elma bizanbe ji re bên donzdeh elim. Ku ji temamê elma bizanbe wî alimê hildin. Ev eqîdehana Seyda ya çira muhim e? Çira muhim e? Behsa eqîdê dike, behsa îmanê dike. Yani ji serî hetanî bînî behsa îmanê dike. Belê behsa mêjê rojê dike, ewan jî behsa baweriya mêjê rojê dike. Ne ku em bêje ferzê destmêjê çend in ferzê behsa tesawufê dike, belê ku ça tu îma înancê pê bînî behsa wî dike. Ji bo wî qasê alimî îslamî ê dinê ku di medresa de dersa didan, evî xistine kitaba eqîdê. Yanê wextê tu ji xwe re bixwazî hînê îmanê bibî ka îman çi ye, bawerî çi ye, gotî tu vî bixwînî. An wextê tu bixwazî elfazê kurdî û erebî gotî tu ewa ew bixwînî Mela Ehmedê Xanî bixwînî, Nûbihara Mela Ehmedê Xanî bixwînî. Wextê tu bixwazî ku tu ilmê serfê û nehwê bixwînî mesela di kitêbê Rêza te goya hinekî pêşî de ew jî Izzî mesela mînanê kitabê Seededîn Izzî ji te re bêje Ewamilê Curcanî di nehwê de zirûf disa kurmancî ye tê de piştî wî Şerhul Muxnî ye werhasil wisa dewam dike diçe. Seyda alimê temama bûye. Mesela kafiya wî jî heye kitêbekî mezin e temama bûye ji medresê ew ê jî memleket temam yani hetanê Wanê û Qersê û Erzirmê ji em vî de aha jî bêjin heta duayê İbrahim Heqî li pey hebûye. İbrahim Heqî Hezretleri dibêjin ya mesela. Sêrtê. Belê sê de irtibat nav Erzirmê re medresê wan di wir de ji hebûne sêdayê min. Mesela ewî duakî mezin kiriye gotiye Xwedayê ilmekî bereket bide te wextê ku zarok bûye jê re gotiye Xwedê emrekî dirêj dixe nesîbê te em ilmekî bereket ilmekî ew teqwakî mezin. Yani eva duayê İbrahim e li pey wî bavê wî biriye ji bo ku Seyda jê re duakek kiriye Seyda 96 sala jiyana xwe dewam kiriye en emrê mezin paşê wefat dike. Hêjeyê min ev di Nehcul Enamê de mesela te behsa wekê kir yani qonaxa ku ketiye medresê Belê. xusûsî ji ber ku hem alimekî hêja bûye 12 ilm te bas kir. Eynî wisa. 12 ilm mebesta me ev e bi rêqene temaşevan jî zanibin. 12 ilma de mebest ew e ku mesela erdnîgarî heye, coğrafya heye, mesela stêrknasî heye, astronomî yanî heye. Demek bu esere mesela matematik heye. Ji ber ku van ilma zanibiye û heya wê hingê jî kitêbeka ku wek aqîde. Belê. Heya wê hingê jî yek wek vê dewlemend kes nenivîsandibû û ji ber ku ilmî wî jî gelekî zêde bû. Di dewkê de jî gelek dihate nasînê. Li herêmê, li bölgê jî gelek dihate nasînê. Alimek bû yani hêja bû. Ji ber wê awayê jî. Geriya jî Seyda mesela çûye heta Iraqê, çûye Sûriyeyê dersa daye, geriyaye gund bi gund, mal bi mal. Seyda alimê berî mîna me nebûne. Mesela pere tune bû, pol tune bû, eşya tune bû. Eva parça hana destê min de Mela Ehmed Hilmî El Qoxî nivîsiye, mesela şerha wî kiriye, şerh kiriye metbee tune bi fotokopya bela kirine. Di xizneya çuwala mal bi mal digerandin, dizane destê feqiya û çaxê tune bû. Bele îca Seyda çi hatiye naskirinê gund bi gund geriyaye. Ji bo ilm û irfanê ji însana re bêje. Îca ilm bêje jî bêja ça biye Xwedayê Teala ji ilmê wî xiste deniz û xiste deryayê, xiste temamê eqlîmê Kurda. Di temamê nava Kurda de eqîda Seyda tê xwendinê, kitabê wî tê xwendinê. Lewra emek dayê. Çi dibêje hêjeyê meselen behsa xwe dikim behsa nehcû ena te destpêkê de mesela te tişkî got. Belê. Te hinek ew kayî xwend. Belê. Kurdiyê jî lê divê divê hinek meriv piçkî erebê jî zanibe. Belê eynî wisa ye. Piçek yani ne hewqasan ya piçek yani. Destpêka wî çawa ye naveroka qonax qonax e ji ber ku. Belê belê qonax 22 heb bilimin Seyda 22 qonaxî wî hene 22 heb mebhesî wî hene. Di vir de mesela dibêje li ser te dibê ev tişta ferz e. Li ser te tiştê ferz. Hewne ev qapat kim bêjim tiştê ferz çi ye? Dibê li ser te ji ferdane ferz û eyn li ser te çi ye? Yek ew e îman. Yani baweriya bi Xwedê. Eva ferz û eyn e. Ê dudya İslam. İslam çi ye? Ku Pêxemberê Xwedê sallallahu teala aleyhi ve sellem gotiye İslam li ser pênc tişta hatiye çêkirinê temelê wî ku yek çi ye? Eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ez şehadetê dikim bi devê xwe dibêjim bi qelbê xwe tesdîq dikim. Evî Seyda Dawî da gotiye loma ez dibêjim. Tesdîqa qelbê xwe tesdîq û bi devê xwe jî dibêjim Xuda xêncê Xwedê tune û Hezretî Muhammed Mistefa pêxemberê Xwedê ye. Yek ew ê dûdiya kirina li mêjî, ê dinê rojî girtin, ê ku malê wî milkî wî hebe li ser wan însana jî hec û zekat ferz in. Evî got çi? Got ev li ser te ferz û eyn in. Seyda wextê ku gotin ferz û eyn dimê hinek tişt hene ferz in lê belê ne eyn in. Mînanê ku dibên çi? Ferzul kifaye. Ew jî ber derdixe. Ferzul kifaye de çi ye? Mesela em bêjin mînanî cenazeyekî ku çê dibe ferz e, Müslüman diçin çi hem mêj ew dikin li ser wanê dinê radibin. Di vir de Seyda qeyde dinê jî gotiye. Gotiye herçî hukmê şer'ê tu muhtacî bî. Demekî hene tişt hene ferzek başka jî heye ku hukmê şer'î ne û ji te re bêm her kesî re lazim nînin gotî wana jî bizanbe. Ew jî çi ye? Yek munakihat. Çi ye munakihat? Munakihat nikah. Mesela tu jinê ça dixwazî nikahê ça dibirî, ça berdidî, muamela û çi ye? Yek muamelat yani alış veriş vî tiştê ya dinê cinayat. Mesela te sûcek kir. Em bêjin carna li memleketê me çêdibin, jin di binê xwe de zarokê difetisîne. Mesela sûcî vî jinkê ew ê çaka xilas be. Çi bike guneyî mesela. Seyda gote evan jî ferz in. Yani xêncê tişta berê ku me got ferz in lê belê ferzê ji kî re lazim e ji wî re ferz in. Ser însanê din ê ferz nînin dibêje Lê divê Seyda. meriv zanibe. Belê ê jê re lazim e bizanibe. Ê serê ewil me got îman û îslam tu mecbûrî bizanibî ku ferz in û tu bi xwe bikî jî. Ê du duya hinek ferz hene ji te re lazim nebe Xwedê ji te naxwaze tu sorumlî nînî. Got lazim e Xwedê Seyda vî got. Got demekê dînê Xwedê ser çar qisma ye îman. Hêja em ez ê tiştekî bêjim di vir de. Mesela te got 22 heb qonax hene di kitêba bölüm hene qonax hene. Belê. Yani jî em bêjin beş hene. Belê yek eva bû. Yek eva ye. Mesela destpêkê de îman e, îslam e, nimêj e, pêxemberê me ye, nasîna wî ye û hec û zekat dewam dike. Belê. Dema ku mesela mele vê kitêbê nivisand. Belê. Em em berê bifikirin. Belê. Ji ber ku nîzîkê 1800 siya wan de wara da Belê, belê, belê. Yani divê emrê wî 40 salî be filan 40 salî wan nivîsandiye. 40 sal bêjin, belê. Ku meriv lê dinêre wê hingê kêmasiyek heye ku vê kitêbê dinivîsîne. Yani bi wisa dest pê dike. Yan jî talûkeyê dibîne yan jî dixwaze ku kesên ku emrê wan biçûk e Vê yekê baş zanibin dewam bikin. Hincetek heye yanî mesajeka wî heye. Belê heye Seyda. Seyda hanê te teze got Umerî. Mesela Umerî got Umerî be demekî zuriyeta Hezretî Ömer. Hezretî Ömer belê. Peki zuriyeta Hezretî Ömer be kîşî wî heye got tê wira. Em tiştekî aha bêjin pêşî esna Kurd û ew eqrebayê hev in Ereb. Di wî şeklê de wextê ku Hezretî Mihemed Mistefa tê tê ew ê dibe pêxember jî seyda waliyê Yemenê Faris bûye yani xelkê wî memleketî bûye. Di dinema Hezretî Ömer de Kurd bi yek mektubekî Müslüman dibin. Ehlê Bilîsê wan dera. Lê belê hinekî zeman tê, zeman xira dibe, Müslüman zehf kêm dibin. Zehfê alimê Erebayê meşhûr û ji te re bijim seyîdê wan ji memleketê xwe dertênê, ji tênê me eqlîmê Diyarbekirê û tênê aliyê Sêrtê, tênê aliyê Bitlîsê teblîxa dînê Îslamê dikin. Pêşiya Seydayê Mele Xelîl. Evî dewam dike heta wexta Mele Xelîl de. Ji wir tênê ji bo teblîxê. Mesela di tarîxa Îslamê de wextê Hezretî Muhammed Mistefa wefat dike Seyda 150 hezar sehabe tespît kirine 150 hezar sahabiyê pêxember lê belê ji wî 150 hezarê sadece cinazeyê 10 hezara tespît kirine ku di Mekke û Medîneyê de ne. Ê dinê temamî li eqlîmê dinyayê geriyane dînê Xwedê ji însana re gotine. Seydayê ça kiriye? Seydayê Mela Xelîl em hanê metodê İslamê ye, metoda Hezretî Muhammed Mistefa ye. Seydayê Mela Xelîl jî berê li ewê bûye, li Hîzanê bûye, li Gulpikê bûye, medresa wan bi xwe hebûye, ji xwe medresa wan jî heye, divê meydan medresesî hela jî heye, eserî wê hebûye, bala Xwedê li Sêrtê hinekî dîndarî kêm e, yanê anegorê Hîzanê nîne. Dûşayê jî di Hîzanê de alimê meşhûr zeh hebûne, li Sêrtê hinekî kêm bûne. Îca bê çira kêm in, hanê em ne ku eleştirî, eleştirî na, di wan bilga de file daha zêde bûne. Belê, rastiyê kêm dibêje. Belê, belê, rastî yani anegorê tarîxî. Ez, ez aynı zaman sosyal bilimler mezunîm yani üniversitede hem ilahiyat mezunîm hem ew, ew tarîxî jî dizanim. Min öğretmenî jî kiriye hinekî zemana. Wî bilgi de zehf hebûne. Heta wexta birincî dünya herbiyê de ji re dibêjin mesela en Ermeniyê meşhûr navî Mîrzo bûye perîşan kiriye wan orta. Îca Seyda ji bo wî hîzanê dihêle. Ter dike diçe Sêrtê. Diçe Sêrtê bi îstega bavê wî. Bavê wî dibe herewre diçe dînê Xwedê teblîx dike. Ji bo dînê Xwedê teblîx bike. Bavî Mela Husên. Belê Mela Husên kalkî wî jî Mela Xalid ev tev alim in Seyda. Eqrebay wan jî li Tiloyê hebûne tev wextê mo Tilo jî Hani hürmeta min Seydayê min re Seydayê me bira wana hê sax e elhamdülillah. Ji te re bêjim ê xelîfeyê Nexşbendiyê Norşîn e. Ji te re bêjim Mele Bedredîn ew jî gereka sax be. Ew jî Şêxê Qadriya ye, Şêxê Seyda ne jî. Belê. Belê. Hürmeta me ji wan re heye hêviya dua ji wan bikin inşallah. Medreseyek wana li vir jî heye li Enqerê jî heye Seydayê me. Ca ev ji ber ku wek bêjin nesîba wî hebîye ji ber ku wê wê usûlê wê terzê dimeşîne Bi vê awayê jî vê kitêbê dinivîsîne. Tabii belê ji bo dînê Xwedê bela ke. Yani mesela em dikarin bêjin ku şexsek be, mesela ku were cem şexsekî dinê dikare mesela wî fêr bike, dikare tişta jê re bije, dikare dînê İslamê zêdetir bike. Lê kitêbekî binivîsîne. Belê. Yanî wê gotina xwe binivîsîne, wê hingê çi dibe? Belê, dibe. Digije digije yekî bîna min wekî feqîrekî bîna min, digije hêjeyekî weka te, digije weke temaşevanekî me dinê. Ku wisa dibe ca ev berbelav dibe. Me got qonaxa yekemîn. Seyda bila şitê ez bêjim ku misale te heve. Seyda însanekî ku telba dînê Xwedê kiribe, ji henek ciya revîne bi zorê çûne wan dara xwe avêtine dergahê van ewliyayê Xwedê ku ji bo Xwedayê Teala himmet bike. Mesela yek ji wan jî şairekî tirkayê meşhûrê ku îsm navê wî Necîb Fazil Kısakürek e. Tu nas dikî belê? Mesela seqere belê dibê eqrebin qisqacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Hene hevalê min ê tirk jî min temaşe dikin hena dizanin bo wî bêjim. Ewa diçe ba Şêxê Hekkarî ji Stenbolê radibe diçe wer esirê dikeve terîqa wî û ji te re bêjim dizvire tê di eqlîmê Tirkiyeyê rojekî vî şîra hanê dinivîse. Dibê wextakî îştim Şemdinlînin nurlu çeşmesinden kurtuldum akreblerin yüreğimi deşmesinden. Yani eqrebê yani dûpişk û merê Menewî, ku li qelbê min dixistin, ku îmana min biherin, ku emelê min kêm kin, ku îtiqada min xilas kin, ez di destê wan de perîşan bûm, min berê xwe da Hekarî û ez çûme Şemdînlê û ez çûme dergeha Sadatê Nexşibendiya û ji te re bêjim ewana jî li min himmet kirin û bi çavê nezerekî baş li min nihêrî û elhemdulillah min îmana xwe xilas kir. Belê, Seyda jî yekî wisa bûye. Hêja min, me got qonaxek, mesela te vê meselê gote, tabî gelek kes li seyd, ser Seyda jî tesîr lê girtine. Belê, zehf in. Dema ku meriv li Seyda dinêre, tamam, yanî bavê wî mala ye. Belê. Kalê wî dîsa mala ye. Belê. Yanî ji malbateka alima ye ew bi xwe. Dema ku meriv mesela li berhemên wî dinêmere, eserê wî dinêre. Belê. Mesela eserê Ehmedê Xanê xuya dike, yê Melayê Cizîrê xuya dike, te bi xwe mesela li Nehcul Enamê de van Terza wî heye, tesîreka wî heye ya jî tesîra nivisandinê em bêjin. Got bi hev re. Bi hev re mesela tesîr tesîr wan girtiye. Belê de mesela me gava dinê goya Seyda. Mesela Seyda ji diya xwe gotê dunê dinê bavê dibe cem İbrahim Heqî dibê jê re dua ke. Demekî çi ye? Ehtiyaca wî bal wî va heye. Belê îcar ji her da zehf tesîr kirine. Mesela ez ez tiştek wî bêjim. Bediüzzeman Hezretleri di kitaba xwe de dibêje Behsa sehabiya dike de herbê ara sehabiya de dibêje dibê ustazim dibê seydayê min ê bin dibê di şîrekî xwe de gotiye gotiye ji ehlê sehaba mekin qal û qîl bihiştîne qatil û em qetîl. Yani ser sede Mele Xelîl dibê seydayê min ê Mele Xelîl yani ji xwe re dixe hucet dixe delîl dibê awha gotiye. Di kitaba wî de dî ê Bediüzzeman de dibê gotiye ji herba sehaba nekin qal û qîl heqet di vir de gotiye dibê aha gotiye ji xwe re dixe delîl. Belê etecan bi heva hebûne. Hinekî alim mesela em bijî istifadê ji hev kirine. Mesela yekî mina Bediüzzeman disa dibêje dibê min elmê xwe yê menewî ez çûm Bazîdê Eshaq Paşa serê de merqeda ew Ehmedê Xanî li wir e. Ez çûme ser merqedê û ji te re bijim ez ketime em bêjin di haletê menewî de û ji te re bêjim min miraqibe kir û Xwedayê Teala elmê wî jî xiste nesîbê min. Saet xweş. Belê istifade kirine. Hêje em vir de wisa hinek bêhnokek em bidinê. Belê kerem. Wisa qesîdeyek heye ji wir de ku tu ji me re bixwînî? Ez ê bixwînim eva qesîda min jî îca ê Feqîr Reşîdî. Ê Feqîr Reşîdî jê re dibêjin Koçerê Hekarî ye. Kitaba wî jî Seyda xistine nava vî Nehcul Enamê. Ez aha birmek wî jî bixwînim yeke kinik. Dika kerem. Dibînî tu evan qebran Çiqa însan gutê dane Kanê ew sahibê xeyran Helîm bûne di axê de Kanê ew sahibê xeyran Helîm bûne di axê de Kanê ew nazik û dîlber, şîrîn sûret sifet esmer. Kanê Cimşîd kanê Qeyser, çürütmüş bûn di erdê de. Kanê Cimşîd kanê Qeyser, çürütmüş bûn di erdê de. Bin hêrwan ka birê kîbran, hewalê şakirê şukran. Bin hêrvan qarê Quran, çawa mane di xewnê de. Binêr bin qarê Qur'an çawa mane dixe û nêda. Kanê ew sahibê tacan dixemlîne û dinav gencan. Bi etles hem bi dîbacan na uryan dixe û lêda. Bi etles hem bi dîbacan niha uryan dixe û lêda. Feqî ew rem biger îbret, herçî qence bike sunet. Axir jê tê bikî hicret, ji dinyayê herî wê da. Axir jê tê bikî hicret, ji dinyayê herî wê da. Saeta te xweş ya. Maşallah te çi xweş got ya. Estağfurullah, estağfurullah. Seydem hinek mesaj hatine di vê navber de wextê me jî em baş bikar bîne. Ca em zêdetir berê xwe bidin nava qonaxan. Mesela girîşeke xweş kirin, ez nayê bêjin temaşevan jî baş ji Mela Xelîlê Sêrtê her wiha wî nas kirin. Yê însanekî çawa ye, seydayekî malayekî çawa ye. Mesajek ji min re hatiye Seyda Mela Xelîl gotiye kalê min Şêx Xalidê Basretî ji Mûsilê Şêx Ehmedê Raşidî xalîfeyê hevdû ne. Gotiye em jî digihîjin neseba wî ser çavê ser ser. Ne meseleye ku meriv elbet hebe meriv bigihîje wî baş e. Em jî zuriyeta pêxember e elhamdulillah. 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 Selamet jî mewra lazim e. Rast e. Mamoste gotiye Xwedê ji we razî be ku we vê mijarê we hilbijarte. Eshabê Sufeye divê mere gotiye ji bîra neke gotiye. Tabii helbet em em ji wan bîra heta ji destê me hebe em behsa seydeyê dijî dikin. Hêje em cevab me me got 22 qonax hene. Qonax yekê min ev bû. Belê. Bi çi awayî dest pê dike? Qonaxek jî ez dixwazim tu behsa wê yekê jî bikî. Em hinek dest pê bikin. Belê. Di navê de ez hinek ew nesîhetên ji bo Adabê muaşerê yên yên xwarinê hene. Belê, belê. Ew heqeten gelkî xweş e. Belê, belê. Ew ji ber ku di ji ber ku Mela Xelîl jî Kurd e. Belê. Û jiyana Kurda jî baş zane. Belê. Uslûbek terzek jî tîne ji bo wek bêje biçûka. Belê. Heta em ketine vir em dest wê yekê bikin. Çê dibe hêje em. Em bikin. Di birada kêmasîkî me ma hanê belkî ji zarara lazim be seyda. Tey behsa ferza kiriya. Seyda di vir de behsa îmanê nuqteyekî îmanê dinê jî kiriye. Gotiye îman li ser çend qisma ye. Mesela hinekî îman heye mêrik mumîn e lê Müslüman nîne. Li vir de gotiye ser eqîda eş'eriya ye seyda. Ça mesela mêrik qelbê xwe bê la ilahe illallah rojekî bi devê xwe negotiye la ilahe illallah. Eva mêrika Müslüman e. Belê Müslüman e lê ema zahirî Müslüman nîne bi batinî. Ê dudya seyda hinek însan hene bi devê xwe dibêje lê bi qelbê xwe nabêje. Beynê wî de îman tune. Ewa kafir e. Yani îmana vî însanê tune. Hinek jî hene seyda dibêje hem bi devê xwe dibêje la ilahe illallah Muhammedur Resulullah hem jî bi qelbê xwe dibêje. Ewa însanê anê jî hem mümîn e hem Müslüman e. Ê sisyan jî hem jî emel dike pê re. Li mêja wî roja ye belê îca ewa îman e ewa kamil e. Hêje min ji ber ku her beşek her qonaxek bi tena serê xwe me dikare Programekî ji pê xeber bide. Erê wele zêdetir e. Tiştê muhîm çi ne? Mesela em hinek behsa wan yekan bikin. Behsa xwarinê da. Mesela ya xwarinê. Ha. Te li wê derê jî ew ka xwarinê xistiye. Belê belê min xistiye wele eynî wisa ser. Di wir de mesela çawa behs Ez dike? wî jî Tişkî gelkî xweş e temaşa je verê baş guhê xwe bidin wê derê. Xwedê ev teamê di xweş da ye te digel av û fêkî libasê li te. Ya dibê ev teamê ku Xwedê daye te, ev nemetê Xwedê daye te. Û van libasê ku cil û bergê ku daye te. Belê. Tu bê şukrî manin du heywan mexwe we bê mulheza wî tu tiştek mexwe. Dibê hetanî tu şikrê Xwedê nekî ya wî kincê cilê li xwe neke. Mesela 10 sal ewil belkî ev çekê dê li ser te tune bû ema îro Xwedê daye te. Belê dibê wextê ku ew nanê ku Xwedayê Teala dide te belê gotî tu şikrê Xwedê bikî paşê vexwî. Bê çira ja seyda di vir de gotine şer'î ya dibê di fetewayê kubra de İbn Hecerê gotiye gotiye wextê ku nanekî tê ber însanekî ev di vir de ye wextê ku nanekî tê ber însanekî heta ku tê nan tê ber însan 360 heb alem jê re dixebite bax hetanî nanekî ku tê ber devê te tu dixwî 360 heb alem ji te re dixebitin tav ji te re dixebite Hîv ji te re dixebite, şev ji te re dixebite, roj ji te re dixebite, ba ji te re dixebite, bager ji te re dixebite. Îro ev berfa li Enqerê barî na. Bi tona tiştê pîs xiste binê erdê. Genim ji te re dixebite, zevî ji te re dixebite, aşvan ji te re dixebite, aş ji te re dixebite, tirpan ji te re dixebite, tirpancî ji te re dixebite. Werhasil 360 alem ji te re dixebitin hetanî loqmekî nan bîne dixe devê te. Ê belê dibê ne durist e, sime haşa tu jî mînanê heywana yanê anegurê ekla heywana bixwî. Ji te re lazim e ku tu şukrê bikî. Eva dibêje di vî dawî de Nanekî ça, mesela ez û rêza din jî bêjim, nanek ça, nanek hat bê. Wextê dibê ku te nanê xwe xwar, vexwar mesela em bê te avê vexwar, avê em bêjin ser me nan got em avê bêjin, avê vexwar dibê di sê cara de vexwe. Cara ewil bê Bismillahirrahmanirrahim yanê bi navê Xwedayê dilovan û dilowîn ez vî avê vedixwim. Te xwar loqmekî bihêle, bêje Elhemdulillah Xwedê vî loqme avê da min. Belê gotî tu nequrtinî bimije. Divê bimije. Sineta pêxemberê Xwedê di vir de dibêje. Wextê te xar loqma dinê jî bêje gulpa dinê em bêjin. Dîsa bêje Bismillahirrahmanirrahim. Wextê te danî bê Bismillah Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Car dinê bîna xwe bide qulpa sisiya vexwe. Wextê te vexar dîsa bê Bismillahirrahmanirrahim got te xilas kir bê Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Bêje. Aja piştî wî jî ana ya herhal dawa tu dibêjî ev e dibê li ser nanê rûnê bi terz û edeb piyê rastê rake bi razinî der ev bilime belî. Ew mesela bi wê beşê di vê beşê de Belê. behsa xwarinê dike. Edab û muaşereya ya xwarinê rûniştin û rabûnê dike. Bi taybetî jî ferqiyeta însana divê însanekî maqûl çawa be. Yani aslında şîret e. Belê. Bi edebî seda hedîsê Hezretî Muhammed Mistefa û ayetê Qur'anê bi beyta dibêje. Belê her kelîmek wê ya hedîs e ya ayet e. Ka can dewam bikin ê. Belê ja mesela dibê bi meqam bixwin wisa. Ola bi gelek xweş çêbû. Bi xwe tu ji bo quweta taetê nebû lezzet û keyf û pir şehwetê. Dibê wextê ku tu dixwî jî ji bo ku tu taetê ji Xwedê re bikî. Îbadet tu ji bo wî bixwe. Ne ji bo şehwetê, ne ji bo haşa tişta heram, ne ji bo tişta diziyê, ne ji bo ta Xwedê ji bo wî nedaye te. Di bilme ku de di behsa vücudê hefse de dibê Xwedê heft tişta daye te. Heft, dest, nik, dev, çav, guh, haşa cinsel ilişkî. Xwedê vana tev daye te ya û dest daye te ku tu pê tişta tişta rind bikî. Çav daye te ku tu pê tişta rind bibînî. Tiştê nebaş nekî. Belê guh daye te tu Qur'anê sakî. Ziman daye te ku tu Qur'anê bêjî, tu tiştê Xwedê bêjî. Xwedê te ji bo xwe çêkiriye. Ji bo îbadet û îtaetê hani ku ayet jî dibêje ve ma xelaqtul cinne vel insa illa liyabudun. Me cin û însana ji bo Xwedê re îbadet bikin çêkiriye. Di vir de wisa dibêje. Ji bo xwe hevalan peyda bike, ji bo xwarinê paşê dest pê bike. Divê wextê ku te nanê xwe xwar, ser sifra xwe danî belê çend heb hevala jî bîne dew dorê xwe ya bi hev re bixwe bi serê nexwe. Belê pêxemberê Xwedê gotiye çi seyda? Hezret Resûlê Ekrem eleyhîsselatu wesselam divê wextê we şorbekî çêkir, pişkekî ava wî zêde kin, bila kevçikî Silmanê din bikeve nava avê. Seyda jî wî gotiye. Hê dirêj e ez kurtesî diçim. Belê. A dinê. Di ber zadê paşê ji destan bişo, wekî gu bi kevçî bi xwî qet meşo. Wextê ku te nanê xwe xwar divê destê xwe bişo, bira destê te temîz be. Wextê tu bi kevçî dixwî ehtîyaca te pê tune yî tu dikarî neşoyî. Lê belê di jêrê de disa dibî gereka mere bişo seyda. Li ser nan, li ser zadê rûnê bi terzek ede piyê rastê rake bi razî neçep. Divê wextê ku te nanê xwe xwar bi terz û edeb. Yanî hurmeta nan bigire, hurmeta sifrê bigire, bûyî edebî, bûyî terzê, ê ji te re bêjim rûnê. Pê xwe yê rastê bilind ke, evî hêta xwe bilind ke û êviya dayna erdê, wextê li ser sifra erdê be. Belê, wisa dibêjim. Hêje min di vir de ez ê bikem ê. Bike. Niha programeka me ya ya tenduristiyê sihetê heye. Navê wê jî Heyat û Sihet e. Mehmet Emîn Dîndar mamosteyekî me ye, ew jî li Cizîrê ye. Programê jî her wiha ew dimeşîne. Li gel xwişka me ya Edîbe. Li wê derê Vê meselê yani vê meseleya rûniştinê, piyê xwe rakirinê û danînê ew jî li wê derê hanî ziman e. Yani zanist yani bilim vê yekê qebûl dike. Dibêje ku heke piyê rastê rabe yani doktor bi xwe dibêje vêna. Dibêje ku piyê rastê rabe mîda meriva piçûk dibe. Xwe tê ku piçûk dibe yanê dijde, xwe tê ku dijde jî tu hindik nan dixwî. Eynûsa. Ca ku tu hindik nan dixwî, ji xwe ev jî sineta pêxemberê me ye, divê meriv têr nebe ji xwarinê rabe. Belê. Ca hem bi zanistî, hem bi aweya ilmê em bêjin, bi bîlimê ku doktor ji vê yekê jî pesend dikin dibêjin. Ca Mela Xelîl jî vê yekê jî şîreta. Ji zarokê merva dike. Ji ber ku Mela Xelîl me pêşî de jî me got 12 îlma zane. Belê wisa ye. Ne raze ne pal de dema xarinê ne bê hêş be fexr û pir xarinê. Wextê dibê te nanê xwe xacî dibê pal nede. Ê ji te re bêjim ranezê nekeve xewê wisa nanekî wisa zêde ku te teze got xwe bêhêş neke yanê xwe serxweş neke li xwe pê neteqîne. Ê ji te re dibêje. Ev ê qonaxê tamam e. Wisa dewam dike vê qonaxê. Qonaxa kadinê heye mesela ku hêcayê divê me re xeber de. Şo 22 heb qonaxa ne tev jî hêca ne de. Heta ku wextê me têr bike ku em yekî behs bikin. Em behsa meraca Hezretî Muhammed Mustafa bikin. Li wê der jî ew ev jî yek gelekî xweş e. Dema ku min xwand ya min digot ev behsa çi dike? Divê ku zanînek jî zanînek meriva jî hebe elbet meraq jî meriva gîje meriva. Dûr de çi dibêje qonaxa ya Mîracê? Ez wî bixwînim ez zaten hindik e kine jî xweş e. Ji Keba Munewwer Xwedê leylekî bire Mescîdul Eqsa ewî lehzekî hemî enbiya lê civan wê demê li wî bû îmamê ewî alemê ji wî ew bire Sîdretul Munteha bi qabê di qewsen ve bal xwe giha Bi rûh û cesed ew Bi rûh û cesed ve ewî bir suwa war bi çavê serê xwe Xwedê dî du car. Belê eva jî behsa Miraca Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu teala aleyhi ve sellem dike hanê de dibêjin ya Mirac gecesi. Seyda esna ana gorê hanê bilgiya min sadece Mirac gotin ne caiz e yani gotî tenê nebe. Gotî bêjin Îsra û Mirac. Çira lewra Kelîma Îsrayê di Qur'ana pîroz de derbas dibe ku dibêje Subhanellezî esra bi ebdihî leyle minel mescîdil heram îlel mescîdil eqsa. Belê rojekî şevekî Hezretî Pêxember di vir de wisa dibêje ji Keba Minewer Xwedê wî radike û ji te re bêjin dibe Mescîdil Eqsayê. Yanê ji ji ew ê li vira nuqteyekî pişkeyekî muhîm jî heye. Ji Mekê dibe Qudsê Şerîf dibe Mescîdil Eqsayê. Navî Mescîdil Eqsayê yanê en camiya dûr. Seyda ji vî tê zanînê ku camîkî dinê jî hebe ku ew camiya dûr be. Pekî ka camiya dinê? Camî tune. Yek Mescîdil Heram e yek Mescîdil Eqsa ye. Eva jî îşaret dike ku di piştî wî Hezretî Mihemed Mistefa ew ê Medîna Minewerê de camîkî dinê çêke. Camiya Minewere dikeve orta herdiya. Ku ji xwe ew jî heye ji xwe. Belê niha jî heye. Ew e. Aja Seyda li vira tiştekî dinê jê dibêje. Dibe wextê ku Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu teala aleyhi ve sellem ji Mescidul Heremê diçe Mescidul Eqsayê, Xwedayê Teala 324 hezar nebiya temamê pêxembera rihê wan tîne dixe wî camî û di wî camî de pêxember dibe îmamê wan. Li evra wisa got li pêşiya wan du rik'et li mêj dike. Piştî wî Xwedayê Teala Hezretî Muhammed Mistefa dibe Sedretul Mintehayê. Di vir de wisa got. Di Sedretul Mintehayê de Dibê Xwedayê Teala du cara Hezretî Muhammed Mustafa Xwedê dibîne. Dibîne. Di vir de wisa dibêje bi ruh û cesed jî dibê çûye. Eva eqîda eş'eriya ye. Ana gore hene alimê dinê bi ruh û cesed ne çûye. Belê ruh çiye nek dibêje. Belê îja eva ê eqîdê eş'eriya ê seyda wisa gotiye. Gotiye bi ruh û cesed va çûye û du cara jî Xwedayê Teala dîtiye. Li Sidretil Mintehayê. Li dinyayê nikaribû bibîna bida bîta belê li dinyayê nikare bibîne. Çawa nikare? Mesela Hezretî Musa aleyhissalatu vesselam Israr kiriye ku Xwedayê Teala bibîne. Xwedayê Teala gotiye îmkana ku tu bibînî tune. Musa cardin israr kiriye Seyda. Di piştî Musa aleyhissalatu vesselam dibêje ya Musa dibê bizvire dibê li vî çiyayê han binêre. Wextê ku Musa dizvire li çiyayê Tûrê dinêre ayet e eva. Dibê wexerre Musa seîqa. Musa dixeriqe û diçe. Xwedê nabîne. Cemala Xwedê dibîne lê belê îja ev işareta Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ku Xwedê li Sidrata Muntehayê dîtiye Seyda sa dawî da dibêje pey vê re dibê Müminê jî bibînin di cennetê de. Wextê însan gumir guçû kete cennetê ew jî Xwedê bibînin lê belê nizanin çi ye. Belê. Hêja min ev vê qonaxê jî muhîm bû. Bi giştî wextê me ji hindik maye. Bi giştî dema ku meriv behsa Nehcul Enamê dike. Me got mesela aqîd aqîde heye. Belê. Ji bo fêrkirina ciwanên me, gencên me, xort û xort û keç fir nake yani. Ji bo ku ew fêr bibin mesela li wir de nesîhet hene. Belê. Dema ku mer behsa Necil Enam dike qonaxê din zêdetir behsa çi dike? Belê seyda. Em zêdetir em zanibin wisa bi giştî em bêjin yani. Eca çay min aha min dibêjin divê icmalî heye seyda min wisa nivîsiye icmalî yani toplî olarak herekî wan başlayek wan min li vir nivîsî demekî pirsa te jî got tewafiq e seyda. Belê inşallah hani a ewil behsa îmanî bû. Belê. Wisa bi kurtasî em Belê belê a dudya behsa. Sifatê Xwedê dike. Sifat. Mesela ji ber ez zanim gotbê sifatê di seb'e ezelwî hene ne eynin ne geyrin ne wek ê me ne. Heyate digel ilm semî û beser îrade digel qudreta xeyr û şer. Mirîde ji bo xeyr û şeran welê riza wî tunîne bi şola nelê. Wera sira hat be sêda wate em feqî bûn me berd kir me ez berd kir ewa ez berê me wî çaxîne Xudayê Teala ji alma xwe Besa sıfatê Xwedê dike demekî meselekî dinê besa dinê jî besa melaîketê Xwedê dikin. Hani qisa qisa çend deqî me ez wî nizanim de. Ev wisa wisa em wisa bêjin tamam baştir wisa em kurte kurte em bêjin yani. Besa melaîketê Xwedê dike ew jî melaîketê Xwedê ê mezin ku Cibraîl û Mikaîl û Îsrafîl û Ezraîl in û melekeyê muqerrebûne û ê ji te re bêm ê ser milê merifin ê mezelê merif. Tiştekî wisa balkêş heye hêje mesela ev ya xwarinê Tarza xwarinê, edeba xwarinê mesela hakikaten cuda ye. Belê. Ji xeynê mesela tiştekî wisa cuda heye di wir de? Cuda ne hema ewsa ketiye rêzê hatiye seyda. Di mesela di wir de tiştekî ku meriv ber bi çav bikeve. Ê tevcî ber bi çav in ka tu çarê bêje me sebe. Ka bêje hema ka ka dest pê bike dewam ke. Ez va mesela? Belê. Belê Hezretî ewa mesela behsa sayfa 11 behsa Rîselata Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu teala aleyhi ve sellem dike û dibêje dibê Muhammed Resûlê Xwedaya hîna ji bo îns û cin û melek bê şiwar. Demekî tê zanîn ku Hezretî Pêxember aleyhi selatu ve selam Resûlê Xwedê ye û sadece sadece însana ne ê cina ye jî û ê ê meleketa jî seyda. Di vir de wisa got mesela ji ewa dinê bilima dinê ku bilima 80 Ema îşte re bêjim mebhesa rûyetê ye. De gava dinê ku ku însan ku ibadetê ji Xwedê re bike, îtaetê ji Xwedê re bike û ji te re bêjim here cineta Xwedê Teala miheqeq ew ê Xwedê bibînin. Xwedê cemala xwe bide nîşanê wan ka ew heye, ew qonî tê de heye. Îşte re bêjim ew jî Seyda aha gotiye. Mesela ew jî tiştekî balkêş e. Ez bo wî dibêjim dibê di dinya ê kes tê ji bil wî nedî Di uqbayê mumîn dibêjin me dî. Di dinyayê de xêncî Hezretî Muhammed Mistefa kesî Xwedê neyîtiye lê belê. Hêjê min, qonaxa dawî çi ye? Xilasiya wî? Xilasiya wî li mêj e. Li mêj e? Belê li mêj e. Çima li mêj e dawî ye? Belkî li mêj e ez aha bêjim di mêjê de temamî tiştê ku Xwedê dibêje heye. Îman heye. Bawerî heye. Stûna îslamiyetê. Belê, ji xwe dibêje seyda rojî heye. Mesela di mêjê de tu yek tişte bixwî mêje te betal dibe. Belê. Belê, seyda tê de hec heye. Tu heta berê xwe nedî Kebê qibla te mêja te qebûl nabe. Seyda te ya zikat heye, zikata te ya bedenî ye, tu didî Xwedayê Teala. Demekî te ya hec heye, te ya zikat heye, te ya îman heye, te ya bawerî heye. An ji te re bêjim çira Mirac jî şey mêj jî miraca mêrkê bisilman e. Çawa ku Hezretî Muhammed Mistefa bi Xwedê re muraqebe kiriye, belê eynî şekilde wextê tu dikevî nava mêjê, seda tu bi Xwedê re diaxivî, tu xiber didî. Wey mala te ava be. Wey Xwedê pêxember ji te razî be hêjayê min. Te razî be. Sohbeteke bi xêr be. Xwedê ji te re sohbeteke gelekî xweş bû. Belê ecar tiştayên bêjim hene hurmeta min seyda min hene hene melayê min seyda min ê mezin jî heyatê ne li qaltiça wan bû terke edebî jî wele. Na na estağfurullah. İnşallah Xudayê Teala bereketan xerî Amin inşallah. Îme teva. Xwedê ji te razî be. Mele Emîrhan Bakış îro mêvanê min bû. Serçavê min rahat, serserê min rahat. Me behsa Mele Xelîlê Sêrtê xisûsî jî berhema wî Nehcül Enamê kir. Kesên ku bixwazin Nehcül Enamê bibînin li ser riya înternetê bi fiyeteka gelekî erzan e. Gelek gelek erzan e. Bêjim çiqas 4 lîre 3 lîre ye. Meriv dikare xwe bigihînê û dikarin bixwînin. Bi latîniya wî jî heye, bi erebiya wî jî heye. Yanî bi kurdî pîtên erebî her wiha heye û dikarin bixwînin, bidin xwandinê, bidin fehmkirinê, bidin zanînê. Îro bernameya me jî li ser vê yekê bû. İnşallah bi dilê we bû. Heftiya were roja şemiyê bê ka me li kîjan mijarê em ê dîsa li vê derê me xeber bidin derdê heta saet 11 me di wî derdê de bin. Heta wê bînin xêrê xweşiyê de. Xatirê we.